Hevşaredarên bajarên mezin ên Amedê serra Bucak û Dogan hatûn piştî hilbijartina sîvyekê Adarê cara yekemîn derketin pêşberî çepemeniyê. Her du şaredaran deynê ku qeyyûman di van 8 salan de xistiye stûyê şaredariyê eşkere kirin. Li gorî Bucak û hatûn qeyyûman bi giştî 3 milyar û 640 milyon lîreyê Tirk deyn xistine stûyê wan. Ev jî dike 112 milyon dolarê Amerîkî. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin genel borcu Hevşaredarek dibêje ji bo ku ew bikaribin ji bin vî barê giran rabin û xizmeteke baş bikin bi 4 welatan re li ser projeyan li hev kirine. Lê navê wan welatan eşkere nekir. Hatta îro bi 4 dewlet ara me xebatê xwe meşandiye serî da jî me bi hev kiriye ser kîjan proje biçin ew em ji bo gelek xwe karmin çi xizmetek bikin çi projeyekê bikin xebatê me wisa gelek zêde ne em jî ji xwe divê aliyê da bawerin tenê ku bi van deyna şaredarî nikaribe bixebite ji bo me ne pirsgirêk bi rastî deyn pirsgirêkekî mezin e lê motivasyona me xirab nake belav ku em ji xwe bawerin belav ku em ê karibin ji bo gelek xizmetê gelek xwe karibin bigîjin pera. Li gorî lêkolîna hevşaredaran beriya hilbijartinê qeyyûman 110 donum erdê şaredariyê firotine. 12 avahî û ciyên spora yên şaredariyê jî bi awayekî dildarî bexşandine hin sazî û dezgehên dewletê ku di nava wan de Wezareta Perwerdehiyê û Sporê jî heye. Li gorî rapora hevşaredaran ji 330 otobosên şaredariyê jî 71 otobûs bi temamî xirab bûne û rojane jî 15 otobûs erze didin. Şaredar niha derbarê van deyn û xerciyên ku qeyyûman çêkiriye de dest bi lêkolînan kirine. Parêzerên şaredariyê niha xwe amade dikin ku li qeyyûman û berpirsên ku bûne sedema ev qas deynan û nelirêtiyan doza cezayê vekin û wan mal û milkên şaredariyê jî careke din li şaredariyê vegerînin. Hîna va lîkolînê me xelas nebûye. Hîna me 9 dest pê kir. Xelas bûbû em bi çapemeniyê re jî em ê parve bikin. Suç hebe jî em ê vê goranê ev ê boyê cezagirtinê em ê bişîrin adliyê. Wezîrên Navxweyê Tirkiyê Alî Yerlikaya beriya çend rojan eşkere kir ku ji ber li şaredariya Amedê ala Tirkan ji salonê hatiye rakirin wan mufettiş û çavdêr peywirdar kirine. Ew mufettiş û çavdêrên ku hatine peywirdar kirin niha derbazê şaredariya bajarê meziniya Amedê bûn û dest bi lêkolînan dikin. Şaredariya mezin hem di aliyê bürokratîk û hem jî di aliyê deynê qeyyûman de dibin dorpêçeke mezin de dinale. Pirs ev e gelo şaredarî wê bikaribe ji binê van fişarên bürokratîk û deynên qeyyûman xilas be. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.